Bo seda Tişrînê em dirin piştgirî ji Qesedê zarokên xwe re dikin. Zarokê apê me ne, zarokê xalê me ne, pismamê me ne, kirîvê me ne. Yanî perçak ji laşê me yî ew leşkerê ku di wir de. Ereb, Siryan, Aşûr, Ermen, Tirkman yek destî, yek yek rengî em diçin seda Tişrînê wek gel em piştgiriyê didin zarokên xwe û me her car mêhernê. Heta rizgarkirina Rojava giştî, Şîmal Şerq Sûriya em ê giştî em ê rizgar bikin. Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî em ê gişa rizgar bikin, destê çeta derxin. Ji ber ku ev çetê hanê giş ji derve hatine. Em zarokê vî welatî ne. Vera kes nebe em ji derve hatine. Em zarokê vî welatî ne. Tirk hatine. Dewleta Erdogan hatiye hati ketî axa me de. Soza me ji bo bavê Teyar û ji bo hemî gelan. Em soz didin em ê dû şopa wa de bin. Bera serê malbatê sax bê, miletê Rojava giştî sax bê û em ê dû şopa wa de bin heta dilop û xwîna me dihebê em ê dû şopa wa de bin û em seda Tişrînê bernadin. Ya hebûn ya tunebûn.